Helbet beşdarbûna komxebata şoreşa jin ku bi tekoşîna hevpar ya jinan destkeftiyên şoreşê biparêzin bi salvegera 19 Tîrmehê re carek dîtir çawa ew destkeftiyên ku bi pêşengtiya jin pêş ket hundir şoreşa 19 Tîrmehê nirxandina van em bêjin destkeftiyan êrîşên ku li ser tên siyasetên qirkirinê ku li ser şoreşa jin yê ku wek topbaranê tê helbet evana hemî mijarên nîqaşên mijarên nirxandinê ku em bi hev re bikaribin em bêjin aliyeteke yê parastinê yê destkeftiyên xwe destkeftiyên şoreşê xwe hem jî çawa ku em bikaribin bi hev re van destkeftiyanan daha mezintir bikin daha berfirehtir bikin tecrübeyên ku me jiyan kirine di hemû qadên şoreşê de di hemû qadên ku jinê jê re pêşengtî kiriye di hemû qadan de û bi taybet qada parastinê de em çawa bi hemû jinên di Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa û cîhanê re parve bikin ji ber ku îroj siyasetên qirkirinê yan jî em bêjin êrîşên ku di şerê cîhanê siyemîn de li ser pêk tê îroj em bêjin navendê û Rojhilata Navîn e bi taybet Kurdistan e êrîşên xwe destpêkê yê ku zerar jê dibîne jin e. Ji bo wê jî di ev mihwerê ku esasî em bêjin ku medemkî jin e pêwîst e çawa jin mekanîzmaya xwe yê parastinê bihêz bike di kijan warî de pêwîst e xwe biparêze bendewariyê xwe ji zilam yan jî ji dewletê ku wê biparêze nîn be bi xwe xwe ew xwe biparêze bi xwe gelê xwe destkeftiyên xwe şoreşê xwe biparêze îroj ev êrîş ev siyasetên qirkirinê ku li ser jinan pêk tê em dibînin ku sîstemên desthilatdar zihniyeta bavaksalarî ku sînoran nas nake jin li ku derê dibe dibe êrîşî wê dike dixwaze hebûna wê tune bike kesayetê wê tune bike dixwaze mêjiyê wê azad hedef bigire bi wê bikaribe civakê jî tune bike civakê kûle bike ji bo wê jî çawa ku dijmin mesela îroj em bêjin ku her çiqas êrîş li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê heye li ser jinê heye li vê ser destkeftiyên şoreşa jinê heye ew qasî êrîş li ser jinên li Filistînê heye li ser jinên li Yemen, Sudan, Misir, Lubnan, Iraq li her deverê dünyayê Afganistan li her deverê dünyayê jin têne armancgirtin ji bo wê jî îroj ji ber ku wek YPJ me tecrübe xwe bi salên dirêj em bêjin 12 sal ji tekoşîn ji em bêjin ji berxwedan di hemû waran de hem di wek YPJ di qadê xwe fikrî de em bêjin îdeolojî de di warê tevlîbûnê de di warê destkeftiyên gelê xwe parastin axa xwe parastin destkeftiyên jinan parastin di warê şer de ezmûnên û tecrübeyên gelek mezin me karî dest bixe ev destkeftî ev ezmûn çawa mirov bikaribe bi jinên Rojhilata Navîn re li Bakurê Efrîqiyê re jî parve bike ku ji ber ku îroj eger rêxistinbûnek nîn be eger zanabûneke yê jinê nîn be eger yekitiyeke navbera hemû jinan nîn be eger mekanîzmaya xwe yê parastinê nîn be ew rêxistinbûn ew jin wê rastî tundiyê were wê rastî tunekirinê were wê rastî qirkirinê were ji bo wê jî yê ku karibe jinê biparêze ya da ew xwe ye yê ku karibe em bêjin bihêle ser piya bimîne ya da bihêle ku vê şoreşê birêve bibe ew xwe ye yê ku yani parastina wê bike ew xwe ye. Pêwîst e ji bo wê jî ev tecrübe wek YPJ me karî rastî jî bide der yani îroj bi hezaran hevalên rêhevalên me şehîd hene fermandar hene ji Birîvan û Slavan bigire heya Arîn û Rêvanan bigire ji Hebûn Enteriyê û Hêlîn Qereçox Êvana Hovmen Şervîn Serdan û Sûsin û Jiyan û Roj û bi hezaran wek Hevrînan yadê Gulê yadê Eqîde û bi hezaran jinên ku rastî jî ketibûn ketin wê ferqê ev rê nîşanî me dan ku jin ancak bi xwebûna xwe xwebûna xwe çawa biparêze bi xwe biparêze û ew bi xwe dikare parastina xwe bike dikare parastina gelê xwe û axê xwe bike û destkeftiyên xwe bike ev rê nîşanî me dan ji bo wê jî wek YPJ jî ev bangê me ye ku eger em rastî pêwîst em çawa divê li hember siyasetên qirkirinê siyasetên tunekirinê yê ku her tim tê meşandin çawa bisekine ew jî mekanîzmaya xweparastinê em bêjin hêzê xwe leşkerî mezin kirine tevlîbûna ji vê hêzê re. çêkirine hem jî em bêjin ku di nav jinan de li ku derê dibe hem qadên eskerî de ev mezin kirin hem jî di qada huner de dibe, di qada wêjayê de dibe, di qada siyaset, diplomasî, civakî di her qadê ku jin lê heye wir de mekanîzmayê xwe yê parastinê pêş bixîne û di wir de mezinbûna xwe pêş bixîne ew jî bi fikir û felsefeyeke azad û bi yekîtiya ku navbera hemû jinan wê em ê bikaribin ku li hember van siyasetên ku tûbaranê wan her ji her demê zêdetir dijwartir bûye em li hember wanan bisekine ew jî bi yekîtiya xwe bi têkoşîna xwe yê hevpar û bi xurtkirina xwe bi xurtkirina hêzên xwe yê leşkerî.